Jimar u kod kare rojaneye innayeye ew li dibistanek li herêma Kievê mamosteya matematik û zanistiya kompîterê lê ev ne tekane karê wê ye. Her sê rojan carê înna li yekeneyeke leşkeriya herêmî dilxwaziyê dike. Ew kincê leşkerî li hundirê erebê li xwe dike. Innayê xwest ku em paşnavê wê bikarneynin. Ну так мені. Бо додому заїжджати. Ji bo çûna malê dem nîne. Lê yekeniyê zarar tê dayîn. İnna di betlaneya havînê ya dibistanê de tevlî yekineya dilxwaz bû. Dema Rusya Ukrayna dagir kir, ew sivîlek dilxwaz bû. Lê her tim hîs dikir ku ew dikare bêtir tiştan bike. Кажуть, дівчат набирають, жінок набирають. Min bihîst ku pêwîstî bi jina heye. Ez 51 salî me lê min biryara hewldanê da. Sê zarok min hene û ez dixwazim wan biparêzim. Damezrandina yekiniyeke dilxwaziya jinan Nîrîna Albay Endrî Wellat bû. До першого Heta yekî Nîsanê yekîna min bi piranî ji mêran pêk dihat. Lê piştî fermana zêdekirina tedbîrên seferberiyê hate dayîn, serbazên min jî bi dilxwazî tevlî yekînên cudayên hêzên çekdar bûn. Albay Wellat yê rave dike ku tenê kesên ku nikarin leşkeriya normal bikin dikarin tevlî koma dilxwaz bin. Yên hatine derxistin karkenar û yên ku temenê wan ji bo leşkeriyê neguncavin û jin. на 1 вересня Di yekê îlonê de ji tevaya 120 kesên dilxwast not û 4 jin bûn. Jin her tiştekê dikin ku bibin yên herî baş, pitir berpirsin û xwedî motivasyoneka xurtin. Jin bi polîsan re li bajêr nobedariyê dikin. Ew hemî perwerdeyê dibînin ku di yekiniyên berîvaniya esmanî de jî bixebitin. Em nuka praktik dikin. Fermandar li ser kompîterê drona Rûsî dişopînin. Em diçîn wê xalê kurdineytina drona nîşan dikin û çekan saz dikin û lê diexîn. Tevahiya jinan ji herêma Kievê ne ku di destpêka şer de hatibû dagir kirin. Di jiyana sivîl de Alina Karsazek e. Hevkarê wê bi navê Lîlo Barîstaye. Я була в Бучі. Ez ji destpêka dagîrkirinê heta yazdayê meha adarê li Buça bîm. Hevalêtmenên dî bin dagîrkirinê bîn û hatine kuştin. Înna bi zarokên xwe re tirkandina bajêr tîne bîra xwe û dibêje ew naxwaze carek din xwe wiha neçar hêst bike. Ez nuka dikarim çeka hilbigirim. Divê em çekên dî nehêlin Rûs dikevin herêma Kiev. Ez naxwazim çekên bikarbînim. Lê divêt ez amade bim. Înna hem mamostetiyê û hem jî karê xwe yê leşkeriya dilxwaz bi hev re didomîne. Li dibistanê jî kêmasiya mamosteyan heye. Malbata wê di destpêkê de ji ber biryara wê şok bû. Lê niha dibêjin ku ew serbilindin û li bende dimînin ku înna piştî nobedariya xwe ya rojane vegere mal. Ji bo raporta Lesî Bekelets, Özdamya Sak, Dengê Amerîka.